هر کودچه خباتن هلبجارتنان یعنی ترکیه گرمتر دبن پروپاگاندا گرمتر دبن که برکدنا برا هزولایان سیاسی یعنی گرمتر دبه دنگویا کیه آخفتنه کیه کودبشن دستحالات و اپسیون راضی بوا که هلبجارتنان بین نپیش یعنی دمها چاردان مها نیسانه دا هلبجارتن بهین کرن لی هیانها نبویه فرمی لسروی مجاره گرمبونا پروپاگندین هلبجارتنان ین گشتی سرو کماریین پارلمانتوا ترکیه من میوانه که برس هلمی داجدمیر سرو که ناوندا راپرسین جواکی اپتیماره کو لانقره وید گلمه دابیتن برس هلمی ایوار باش تو بخیراتی جبو کردستان 24 لگوری پیشبینی او راپرسین وکرین ده وان هلبجارتنین ترکیه دا صلاة سیاسی و وره گوهارتن یانجی و وک خوب بمینه آک پارتی و دا صلاة دا بمینه Şu an için bunu söyleyebilmek çok Neha em nikarim bersevekî asan bidin dibe em destpêkê namzetê opozisyonê bibînin. Hêjî nehatiye raginden. Gelo tenê yek namzet be yan jî zêde namzet bin yan jî HDP dibêje em ê namzetê xwe derxin. Evet tê wate ku hejmarekî zêde dê namzet beşdar bibin lê dema em niha lê dinêrin د دمن داویدا پنگاوین آبوری ین AK Partiye hene jbo debara kesin hejar teditin AK Parti dikare denge xwe zêde bike dema em büya havay lê binêrin kesin ku bê alî mane bê biryar mane ber bi desthilatê ve diçin taybet de alî opozisyonê de jî İYİ Parti xwest Ekrem İmamoğlu bikin namzet ev jî di navbera opozisyonê de bû nakokiyan diyare nîqaşekî ciddî li we heye û masa şeş alî belav diyar dibe eger namzet zêde bin gera yeke de helbjartin bimîne gera duyem û tê ku di gera yekem de Erdoğan serkeve. Başa berez helmî. Yani ew hewlên desthilatê ji bo cezakirina zîndaniye ya Ekrem İmamoğlu weke tenha amaje pêkirî girtina HDP blokirina darayiya ya mijin hesab bankiyên HDP ev yek wê bandoriye li ser dengên opozisyonê HDP durust bike wê dengên desthilatê zortir bike yan ne? Yani iktidarın oylarını artırma çabasıyla bunu şu an için söylemek çok mümkün. Ez nikarim bêjim ev pengav tenê ji bo zêdekirina dengên AK Partiye taybet ji bo doza İmamoğlu, Ekrem İmamoğlu em dibînin Meral Akşener pir ciddî xwedî li İmamoğlu derket li wê derê qazancekî alî opozisyonê çê nabe em nikarin derheqê doza HDP de bêjin ku gelê dengên desthilatê zêde dibe yan dengên HDP zêde be em nikarin natiştekî dêjin kesin dervê HDP dibêjin HDP pêwendiyê xwe bi PKK re hene çi qas bandorekî çawa li dengên her du aliyan bike em niha ve nikarin bipîvin lê dengderên HDP ew ê dîsa li derdora HDP bicivin û kîja partî were destnîşan kirin dengderên HDP dê dengê xwe bidin wê. Başa li gorî dîvçûnên te nerînên te ewa niha li hember HDP têkirin gelo rast e peywendî bi alîkariya tîrorê heye peywendî bi tîrorê re heye yan jî peywendî bi nizîkbûna helbijartinan heye xo HDP ne niha hatiye damezadin ne îsal ev çendîn sala wicûdet heye li Tirkiyeyê çima li 2020 nedikir 21 nedikir ev yek çima li 2023 yan 22 nizîkbûna helbijartinan
يعني لادانا أكرم إمام أغلويا قرتنا هدفيا بلوكنا حسابين ويا بوشي دوي دميدا دا صلاة ويكي ديكا Biliyorsunuz Batı'da وقت زانين bazı partilerin Batasuna Partisi çok ل أوروبا يجي رخصتنا كهبو هري باتسونا لإسبانيا جبركو نكاري إيرشن تروري شرمزار بك هاتبو جرتن ل تركيا يجي تزانين كو بيوندي HDP ve PKK'ra heye HDP nekari bebe partiye ki Türkiye eğer vek partiye ki Türkiye biya o erişen terörü şermezar kiribana naha merv kari bu siyasete Türkiye'de ciheki ve heye le em dibinin duvarı mesafe navber HPK denek pırs gerekene rast çuma bere ev dozna hatına kirin nahatin vekirim evvel deserime de pırsa divya bu bere hatı va vekirin naha cihe pırsiyariye زور باشه یک جه مجارن هری گرنگ لترکیه مجار آبوریه yani enflasyona ka geleka mazın le Türkiye'ye dürüz boya xalq le Türkiye'ye bekar boya yani ev zaniyariyen geheneme ev xalkiye ku le Türkiye'ye dengderi Türkiye'ye çi kurbi çi Türk bitin dibêjin ya herî giring ji bo me aboriye yani rewşa me perîşan bûye li Türkiye'ye başa yani desthilat wê bikarbe di dema van çend mehane da aboriya Türkiye'ye ta ki Türkiye dürüst biket, baş biketin, xwejivê krîzê qurtar biketin. Tabii tüm dünyada bir kriz var. Naha la hemû cîhanê kriz heye nirxê petrolê zêde bûn her wadîsa peta korona hebû awana bandorekî mezin li aboriyê kirin li aliyê din dagirkirina Rusyayê li ser Ukrayna jî dîsa bandorekî neyînî kir lê gelek welatên cîhanê nekarin vê krîzê baş birêve bibin her wa li Tirkiye jî ev derket holê lê di demên dawî da desthilat Tirkiye kemtirin mûçe zêde kir baweyekî baş zêde kir her wiha her wiha pirsgirêka xanenîşînî jî çareser kir evan nîşan dide hinek aboriyê komêser hev dike yani gavên baş tên avêdin el helbet dê raya giştî dengder biryarê vê bide lê li gor pîvanên me li gor ku me lêkolîn kiriye di meha Nîsanê da rêje AK Partî meha Nîsanê ketibû sedî 35 lê niha dîsa derketiye sedî 40 Başa lê niha her wiha dengên MHP jî zêde dibin û pêwîst e dengê her duyan sedî 5 derbas bikin lê em li vê derê mijara HDP heye her wiha wek wê jî amaje pê kir pirsgirêkên aborî hene eva hemû karîgerî ser dengderan bike dê encam bûye hewayê diyar bibin te got li gorî lêkolînên me di demên raborê da dengên AK Partiyê bilind bûyne lê beşek ji şrovekarên siyasî şarazayên helbijartinan beşek ji navendên helbijartinan yên rapirsiyan li Tirkiyeyê ama ji bi vê yekê dikin dibêjin bê dengê Kurdan hiç kandîdek namzedek nikare ser bikeve li gorî pêşbînî û navenda we jî wiha ye büyük oranda doğru. Bawekî ciddi rast e lê derveyê HDP AK Parti herî zêde dengên Kurda digire demên pêş ji HDP jî zêdetir dengê Kurda digot wê demê daha digot partiya herî mezin ya Kurdan lê di demên dawî de dengên Kurdan di nava AK Parti'ye de daket dîsa Kurdan berê xwedan HDP
لێ دەمێن پێشتا ئەوێ دناوا HDP'da بمینە نەمینە Tamam. Beres Helmi. Beres Helmi. Beriya helbijartinên 2018 li Tirkiye jî navendên rapirsiyan digotin dengên AK Partiye bilind boyne, zor boyne. Lê dema helbijartin bi rêve çûn wesa derneket du mezintirîn serokên şaredariyan Ankara, İstanbul AK Partiye ji dest dan. Yani wiha nabînin divan helbijartinane da jî îtir dawiya desalata AK Parti bîtin. Bunun tam tersini söyleyenler de var. Wê demê kesên ku berava jî digotin hebûn. Me sala 2018 kompanya me bawekî serkeftî encamên hilbijartinê zanî û me got de Erdogan dê sedî 51-53 deng werbigire. Niha em nikarin vê tekez bikin gelo niha çawa be. Lê niha dervê Erdogan jî kî serkeve ew jî nediyar e. Lê encamên me sala 2019 jî serkeftî bûn. Henekan digot İYİ Parti sedî 22 bigire. Henek jî niha nişandin dibêje nêzîkî sedî 20 e. Lê em dibêjin sedî 10 dê deng werbigire. Tamam, dest xweş Beres Helmi. Li vê derê rola HDP gelek giring e û her wiha navên namzet jî giring e. Beres Helmi Dajdemîr serokê navenda rapirsiyên civakî yê optîmar e li Enqereyê gelme bû gelekî spas.